Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Hemd û pesindan ji Xweda re be. Selat û selam li ser mezinê me, serok û rêzanê me Hezretî Muhammed Mustafa aleyhîsselam be û li ser al û eshab û etbaê wî teva be heta roja qiyametê. Temaşevanên hêja di bernamak nû yan eşîrê me em îro li bajarê Şirnex em li pêşberî we ne. Belê îro di bernama xwe dê eşîrek ji yê Şirnex em ê bi we bidine danasîn. Ev eşîra Şirnex nuha mazûbantiyê ji me re dikin. Kêlîkek dê Nav û bernavê wan û yê eşîra wan em ê teqdîm bikin. Lê belê wekî her bernameyê beriya ku em derbasî naveroka bernama xwe bibin, em dixwazin vebûyîna bernameyê bi şehrekê, bi helbestekê bi kar bînin. Îro jî ji ber ku em li Şirnex in, Seydayê Mela Ehmedê Cezerî hate bîra me, me jî rahişte dîwana Seyda û heger hûn hez bikin em ê ji dîwana Seyda bi şehrekê bernama xwe vekin, paşê em ê naveroka bernama xwe pêşkêşî we bikin. Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Allah sehergaha ezel yelmûmê eşqê şu'le da, nûra cemala lemyezel zatê tecelleya xwe da. Zatê tecella bû li zat bê isim û asar û sifat, sirra hurûfên aliyat xef bû di sitr û perde da. Zatê muqeddes bû wicûd, coşîş nedabû behrê cûd, wesfê îdafa û quyûd, Yek jî tecelliyê neda. Husn û cemalê xwest evîn, vêk ra di yek zatê cevîn, nûra qedîm bû işq û vîn, wan lêkî naz û îş veda. Işqa ji nûra layezel, husn û cemala bêmîsal, îsan dî Yelmûm û şemal dîsa xwe lê perwane da. Husn û muhebbet her hebû, Heq aşiqê zatê xwe bû. Muhtacê huznek dî hebû, muhtacê hiznek dî nebû, neql û rîwayet pê ve da. Burhanê eql ew kir qiyas. Ism û kemalatên dixas, ewwel elîfê pê binas, vê nûrê ew pertew veda. Ew nûre dayî şewq û tav, alem xweya bû ma di nav, berqên xwe avêtin bilav, reng rengî berq û lem'e da. Subhan ji remza Xaliqî, nûrê spêda sadiqî, tavetê de qelbê aşiqî lerzîn û ta û cezbe da. Belê em jî li bajarê Şirnex Seydayê Mela Ehmedê Cezerî bi rehmet û yad dikin û em dibêjin gora wî bihişt be. Em dibêjin boy van kelîmê wî herrekbar 100 car pîroz be gora wî bihişt be. Belê temaşevanên hêja îro di bernama xwe ya eşîran de Em li bajarê Şirnex in. Nuha em mêvanê Mamê Hecî Ehmed in. Kêlîkek dê ki Mamê Hecî Ehmed wê eşîra xwe me bide nasîn. Nuha em li oda Mamê Hecî Ehmed in. Bi rastî civatek geş û civatek xweş geriyaye. Kêlîkek de ez ê civatê bi we bidime naskirin di civata me de mazûbanê me Mamê Hecî Ehmed Osal e. Mamo hûn bi xêr hatin bernama me. Xuda ji te razî be Seyda. Boy we deriyê xwe ji me re vekir û we mazûbantiya me kir. Em spas û pîroziyê xwe li ser navê nûner û xebatkarê Televîzyona Rehber pêşkêşî we û malbata we û temamê mirovê we dikin. Xwedê ji te razî be Seyda. Temaşevanên hêja di civata me de civatek geş heye bi rastî belkî hemûyan navê wan ez belkî nanasim lê belê Mamê Abdullah Uğur, Ömer Güzer, Musa Kulter, Ahmet Tata, Abdulkadir Gülenç, Ömer Oysal, Abdullah Tatar, Şehmus Osal, Kamuran Osal, Abdulhakim Osal, Bedrî, Seydayê Mela Xelîl, Ehmed Elçî, Reşad Tatar û gelek mazûbanê meydinî ku em navê wan belkî nazanin. Niha di civata me di rûniştî, di bernama me de bûne mêvan mazûbantiyê ji me re dikin. Hûn hez dikin ez derbasî naveroka bernameyê bibim, bernama eşîrên me wekî hûn dizanin Herêm herêm em digerin, rojna em li Rihayê ne, rojna li Êlexê ne, li Mêrdînê ne, îro jî em li Şirnex in. Lê belê adetek bajarê Şirnex heye temaşevanên hêja, ew ji hemû eşîran re, ji hemûya tevan re dibên eşîr. Yanî çiqas malbat û qebîlê ku di hundir bajêr de li gund, li gundê cuda yê Şirnex û Navçeyê wê hene, ji hemûyan yek navrî dibêjin, jê re dibêjin eşîr. Ew ji kelîma eşîr wekî herêmê di bi kar nînin. Ji hemûyan re dibên eşîr, lê belê ew eşîrê ku di nava xwe de bav bav in, qebîle qebîle ne, malbat malbat in, wana jî dibên mala filan kes, mala filan kes, yanî bi wî şeklî didine navdank. Îro em jî Li mala Mamê Hecî Ehmed Osal in. Navê malbata wan mala Husên Axa ji wan re dibêje. Ji malbatek Şirnexî herî kevnare ne û malbatek gelekî li pêş in di Şirnex de cîkî wan ê qedirbilind heye. Deriyê xwe ji me re vekirin, mehzûbantiya me dikin. Hûn hez dikin em ê bizîvirin ser Mamê Hecî Ehmed. Ewil em ê wî binasin paşê Bera Mamê Hecî Ehmed û cemaeta xwe, civata xwe, mirovê xwe behsa mala Husên Axa ji me re bikin. Mamo carekî di ez dibêjim hûn bi xêr hatin bernama me. Hûn karin bi kurtahî xwe bidin danasîn. Yanî navê we, bernavê we, yê bavê we hûn xwe bidin danasîn bi kurtahî. Ser çava hatî Seyda. Çavê wan êşî Xweda ji we razî be. Ewila wê de Û ez vêya he gelê memnûniyeta xwe beyan dikim. Çimkî ev mala Hesên Axa welew kane çiqe em pismamê yek jî bîn, nezera milet û çewrê de em ne ti tiştê yekî. Vêca xêra te û vê hatina te, yanî welew miletê me yê Silûpya, welew yê Şirnex, welew yê Spêrtî, welew yê Gûyî, Yê li vê dere sebhatina te û vê ewa te yê gelê cara belaş me veke, yê bijê hûn û mala Silêman Axa çîkê kî, mala Hesam çîkê hewe ye, Hesam Axa, mala Mehmûd Axa çîkê hewe ye. Şûna va pirsyara hêdî înşallah ev pirsyarê neyên kirin. Çira? Yanî nû wê serwext bibin. Yanî heta nû, heta nû ne li zanîn. Ne li zanî bobgê me yek e. Bobê pêncê de borê bobê pêncê de birê yek in, kurê yekê ne. Ê hesaba we de neyarê yek in, hesaba we de herkêş memleket hatîne. Vêca xêra hatina te ev alema nezan û yê cogê pirsyarê ji me bike, yê hêdî îhtiyacê nebîne pirsyara veqesê ji me bike. Ew yek. Wekî dî ez ê navê xwe bijînim. Nav û bernavê xwe yê bavê xwe. Ez Ehmedê Silîmanê Silîmanê Axê Sor e. Belê. Û. Mamo bibore Axê Sor mesela li ez li herêma Mêrdîn im. Ez li wê rê dijinim. Bawer bike li ba me jî Behsa Axê Sor tê kirin. Yanî namdar e Axê Sor. Li Êlexê, li Sêrtê, li Mêrdînê, li Hekarê, li Colemergê. Yanî navê Axê Sor diyar e, navekî namdar e. Demekî Axê Sor kalê we ye. Yani bavpîrê we ye yê çaremîn e. Ev yê çarê li gihî me. Vêca yê pêncê de û Teter Axa û Axê Sor birê yek in û Mêrza Axa be. Yanî Teter Axa û Axê Sor û Mîrza Axa birayê hev in. Belê. Her sê jî bira ne. Belê. Belê. Ev her sê jî kurê Hesên Axa ne. Her sê jî kurê Hesên Axa. Boy were ji we re dibêjin mala Husên Axa. Belê. Yanî demekî şaxek wê Tatar in, şaxek wê mala Mîrza Axa ne, şaxek wê jî mala Axê Sor in. Belê, Teter Axa, Mîrza Axa û Axê Sor. Belê. Ev her sê birê yek in. Kurê Hesên Axa ne û vêca nûgoş nêv xwe de vêca babi û farê qelbi lê dîsa em hemî pismam bi yek în. Belê. Vêca ez Jûrde bê me deroy em jî hatî û pîve û hemû serî ve. Memo ez ê werim we ya yanî ewil nav û bernavê we min pirsî di destpêka bernamê de beriya bername jî dest pê bike min got yanî daxwaza me got em vê bernamê li gund çêkin lê belê li gor min ji we his kir we got ji ewil de em li Şirnex in ji xwe gund Şirnex berê gund bû paşê bû navçe yanî qeza Paşê jî bû wilayet. Yanî boy were em li Şirnex me ev bername çêkir ez dixwazim wê jî ji temaşevana re diyar bikim. Yanî ji ewil de hûn muqîmê li vêrê ne yê Şirnex in. Yê Tatar jî wiha ne û mala Mîrza Axa jî wiha ne. Belê. Memo hûn ji kî der hatine Şirnex? Yanî pêşiyê we ji ku hatine? Mesela me bi gelek Qebîle re bi gelek eşîr re me dema ku boy bernameyê hevpeyvîn kir, hinek dibêjin pêşiyê me Sûrî hatine, hinek dibêjin ji Iraqê hatine, hinek dibêjin ji Kurdistanê hatiye. Yanî her malbatek, her eşîrek di herêmê de pêşiyê wan ji cîna hatine. Yê we hûn ji ku hatin Şirnaq ya jî? Seydo, welo ku hinek kêmoyê me hebe ji bila cemaet û ehlê seyircî bila qusûrê efû bike û tam teferuatlî em nekarî vê îzahatê bikî ji. Li bila qusûra me efû bikin gora em zanî em ê wê bijî. Bapîrê me ji Îranê hatîne. Îranê ew mirovê xwe mala Simkoyê Şikakî li wê dil bîjine Simaîl Paşa û me û miletê Tirkiye hemî Simko. Mala Simkoyê Şikakî ji Îranê hatine. Pismamê yêkin Swêdê hatîne, xwînî bîne, pismamê xwe kuştîne, xwînî bîne hatîne hatîne Şirnex. Yanî ev tarîx teqrîben çend 300 400 sal e. Belê li gor bavpîra ji we re gotiye, malûmat daye. Avica piştî hatîn Şirnex, Şirnex hingê gundî bîxêrî, piştî gundî bîxêrî hatîne tîde cih bîne, kesê qîmet ti hesabê Şirnex tineyû. Welew kane şehrê Nuhû, welew kane cemîê însaniyet û beşeriyet ji vê dê bilav bîye û li vê ca Gund bi qîmet û bi hesabî hatîne li vê dê cih bîne û meznatiya Şirnex kirîne. Piştî meznatiya Şirnex kirîn belav nexweşên başqe ser Şirnex def'a kirîne. Heta hatiye û Hesên Axa. Hesên Axa her sê kurên wî ji kurên Baba Egîd in. Heça Teter Axa û Teter Axa ji edaleta xwe ve meşhûr û. Weke edalet û hêdî ne li hesabê. Însanan ne li karî dehliga xwe sînce bikiş be wî. Yê bigota, belê Teter Axa. Neviyê wî jî were ne mama. Neviyê wî. Teter Axa weke edalet û îca îca tu bîjî însan gê bikariya sîncegê bêxi be di rezê xwe, dehla xwe, tiştê xwe tine wî. Yê bota pekî wextê el vê dê me ya te çi ye? Çawa tu guhê xwe bidigî? Ev welî. Heço axê sor, axê sor zelam be Bi qiyas zelam merd û deyndar yanî dana wî heyû. Heftî xulamê axê sûr li malê de heyû. Dewamlî xwarin û vexwarin û li xizmeta wî û filan û bêvana wî de yû. Vêca piştî Mêrza axa evê he birayê wê nêvê de yû. Ne kî jî çi bigota gê we bikira. Yanî Mêrza axa xwe li ti mezinatiyê nedidanî der. Te zanî? Bêje heta axê sor çû rehma Xwedê lî bi. Û Teter axa ji halê rabî çû ket hefsê de û ji hefsê de hat û piştî rûnişt. Bêje Mihemê axê sor rabî xwe li Şirnex kir xweyî. Mihemedê axê sor. Kurê axê sor bû. Kurê axê sor birê axê sor. Boyê wî ji axê Sûrî û birê wî ji axê Sûrî. Axê Sûr ew qe heyîna wî û zengîniya wî û ew wî hey lê axa olarak yanî bapîrê me axê Sûr ne miqabilî bapîrê Mihemê axê Sûrî. Axê Mihemê axê Sûr yek nexlê cemî ê yanî Şirnex kir eşîr. Şirnex ji beriya hingê baliyê gundê xwe tine ji lê kir eşîr. Silopî bala mişî xwe kir, Giteyî bala mişî xwe kir, Spêrtî bala mişî xwe kir, Uludere bala mişî xwe kir û cemî ê veqesê hemiyê kir Hacî Beyra. Hemî kirin Hacî Beyra, navê Hacî Beyrîtiyê danî se lîder olarak ji Mihemed Axê Sûr. Mihemed Axê Sûr qesr çêkir ne weya bapîrê min Mihemed Axê Sûr. Ya wî 365 odetî de heyûn. Cemî ê Hacî Beyra re îdara cemî ê Hacî Beyra re çêkir. Vêca heça ev însanên heyûn hemî ji Ehlê dîndar in, balê dînê xwe in. Hegî yekî feqekî ji rasta we bihata hurmetkar in. Yanî qîmetê we hed û hesab jê re tune wî. Wextê tiştê hebiya nexweşî gir sewa de bihatiya ji teref eşîrê başxe ve yanî şecaetê werî kulî heyûn. Yanî cemî ê çewra me û Doğu, Güneydoğu Anadolu bölgesi temamî zanî çiqe însan e û dehşetlî, çiqe însan e şecaetlî, çiqe weqe nander û weqe xêrxan zê memleketê xwe yî. Bêje em bêne bobgên dî yê jî qetoy. Heço tetera xwe rehma Xuda li wa bi wa cemiyê wa bi pênc bobe Pênc bavgê wê hebîn. Yê Tatar Axa. Belê. Silîman Axa. Ev kurê Tatar Axa. Hesam Axa. Mehmûd Axa. Hesên Axa. Osman Axa ev yê wî. Îro Xwedê zîde kirîne her yekê bîne babige û babigê we qederê nifûs in. Te zanî? Û ji axê û ji mêrza xwe ji xwe hema yek babige Ew ji werî hindi hindi man û ew wey xwe Yanî reha wî kim bû Mîrza Axa? Ew werî kim bû hindi man. Û yê Axê Sûr, Axê Sûr ji kurê bî di babi. Yek babi tê gotin lê heqîqetê de nû bîne wey di dûga ew xwe di yê di başqer bîne Yê di kîjan nimamo yê di Ziriyeta Mihamê Axê Sûr, ziriyeta Axê Sûr. Her du kurê birê yek in ama yê bî wey babi ew ji werî qelebalix in. Bica nifûsa cemî ê mala Hesên Axa timamî seyda muheqeq muheqeq ji 5000 insana pitir in. Ziriyeta Hesên Axa. Şirnex û Silopya û li Iraqê û ev îşte li Stenbol û li Diyarbekir û va de hemî ziriyeta wî wele 5000 ez texmîn ke gelê pitir in jî. Bica îro em hemî pismam bi yekîn, em yek û du hemî nêvbenga me de xweş e û em xêrxan zî yekî. Welew karê ne gelê welî ew ji bê weqe hem zîde bîne dem tozeyê ku du nas nekî ji zarar. Mame Hecî yek yanî di nava eşîrê de di nava malbatê de yekî ew şecere girtiye heye şecera ku yanî mesela va yê hûn hûn temenê we pêş de çûye em bêjin neslê piştî we va yê we Hûn malbata xwe zanin heta hûn digihêjine Husên Axa. Bes neviyê we belkî di pêş de vêya nizanibe. Yanî şecerak berê giyaştî we ye, giyaştî we ya jî yek we girtiye nuha heye di destê we de. Heyîn Seyda. Li va arama de, li va nexweşî he de çi qeme çêkir her hat girtin û hat qetandin û hat sawitandin û tişta me zanî ji Xwedê me ji bî kê hêdî nakem fikirê me. Û ez texmîn nakim jî kesê jî hebe. Birincî derece min û xweş ew însanên dil xwe de alimên û zana û ixtiyar min û xwe çend nexlo nivîsiye zelamên nealim jî zelamên welî tarîxçî min û xwe nivîsîne min û xwedê hatîn girtîne bîne çûne sabitan şîkîne min zanî. Yê yê mirovê wey Tatar wan nenivîsande ya Mîrza Axa. E nizane. E nizane nih we niş wa hebe jî nebe del bijî qey serdar serdarê ma min Ferzet Ez texmîn dike wext yê nîvê hey lê ez û xwe pî wê tatmîn nebî. Wey me nivîsî û min hilanî. Vêca en hûn nizane. Yanî di Şirnax de nuha hûn û Tatar hûn nêz di Hisên Axa de hûn digên hev û mala Mîrze. Ew jî li Şirnax in mala Mîrze. Ew hinê Şirnex e, hinê Cizîrê ne, hinê Silûpyan e. Belê. Yê we yê mala yê Tatar û mala Axê Sor. Ji xeyr Şirnex li bajarnî di li herêmê bela bûne? Belê hene. Li ku mesela bela bûne? Silûpiya hinê ji xwe Zaxo heyîn yê me ne. Yê Zaxo. Sadece ew yê bopîrê min in. Nêzîkî nêzîkî 35 40 li zelamên zelam tîde mewcûd in. Û yên mal mal me. Yek ji wan bi hev re em çûn me ziyaret kir serbaz jî bû general bû. Mesela sih 40 însan ji wan tam zelam yê wî dide heyîn. Û yê dî yên malma me mala Osman Axa, mala Hesam Axa yê heyîn Wehsit heyîn tejîr wê dê ne. Û yê li Cîmayê yê Mihemed Axê Sûn ziryeta wî yê li wê dê ne. Yê li Silûpyan in. Yê me yê li Tilqebîn in. Wekî dî Diyarbekir yê heyîn, Stenbol yê heyîn. Yanî yê Diyarbekir ji vir çûne di tarîxê borî de ya di tarîxê nêz de ji vir. Nêzîk de çûne yên vaza çûyîn Diyarbekir belê. Yê Îranê we behs kir mamo. Yê Îranê piştî Husên Axa ji Îranê hat boy dijminayê. Emer Sor ji Îranê hatiye. Emerê Sor hat. Ne Husên Axa belê. Emerê Sor. Paşê yanî kurê wî Neviyê wî neçûn nego merov nîme li vêrê ne em hevdû binasin. Nexê heta ew nehatîne û em neçûne û ema neviyên hine neviyê wa yên Tahirxan yê Babaxan enzo Çixan hine Stenbolî hine hatin vê dê hatin cagê me. Yê Îranê. E yê Îranê yên eynî wê mala Simko. Yanî ew hatin vir. Hate hatin mil hî ev hinxtê mala mil be nêv boxçe de li berû Hatine me û em pisma me yekîn û em hûlî ne û secera me ev e û hûlî ew e. Belê belê. Li kîjan şarê we rûdiniştin? Niho kes nizan kî erdê Xwedê ye ew û yê dî Babaxan e, Tahirxan e ew li Stenbol serkirî wî jî bakê emrê Xwedê kiriye. Wekî dî me yek û du neytiye. Belê. Hûn û ev merivê xwe ev Tatar û mala Mîrza Axa hûn bi ser hev diçin û tên. Belê. Yanî elaqê we germ in. Belê belê em mirovê yekî pismamê yekî in û em dîsa mirovê yekî. Di şûn û şahiya de jî hûn bi hev re gav davêjin. Belê ti nexweşî nê. Nexweşî tune. Yanî ew mirovê we yî Stenbol jimara wan çiqas teqrîben? Ew ê we behs kir li Diyarbekir û Stenbol yê ji Îranê çûne. Yê ji Îranê çûyî bawerke hema zelam bi tinê çûyî wê dê. Yek tenê çûyî. Yek tenê çûyî wê dê. Û yek jî hatine li Wanê sekinîn. Ew ê Stenbol jî bije ka çend ziriyet wî hene çend zar wî hene em nizanî wî emrê Xwedê kiriye. Wekî dî yên Îranê em nizanî. Ama hegî em ji Îranê bê bîjî Hev mala Perîxanê ji me eynî ziriyeta me ne. Yê Batmanê. Emînê Perîxanê. Ve her Diyarbekir ji ew mela. Ew jî mala Husên Axa. Ew ji dil xwe de yê Emersûr in yê ziriyeta me ne dil xwe de. Belê. Û ev ê Mêrdînê ji eynî ne. Li Urfayê jî yê heyîn. Welê bîjin. Ve he Midyadê li gundê Midyadê jî yê bîjin ev mala Axê Sûrê hatîne here çûne hî nesîb çê nebî em biçî wê dê. Ve heyên Mîsir heyên bîjin em Ereb in niza Kirmancî jî bîjin xwedê em ziriyeta Axê Sûrî. Avica xwedê hêdî em nikarî hesab bikî weqe ziriyeta Emer Sûr zîde ne. Avica ev. We tu kolîn jî kir di vî warî de yanî di dema nêz de xwendekarê we mesela. Xwendekarê me elhamdulillah. Tu kolîn kirin bo ev zuriyeta Axê Sor yanî evê we behs kir Batman e, Riha ye, Vana digihêjin nagihêjin. Ewl bîjin em gihî hewe û em ji bo qebîlkî lê hî toze hingî em zîde ne. Yani yê Batmanê min jî his kir dibêje em têra xwe nakî em têra xwe nakî em kî diçe heqa vo gerî. Mune hêdî Xwedê bereket wê hêdî ne li hesabê. Mala Perîxanê ehlê Rama û yê Batmanê de Xwedê zane ka çi qesen Hecî Ayzen xwe xwe hatiye û çûye gotiye ew xwe camêra bîjin. Bune ve em pisma me yekî. Û vê jî yên Diyarbekir ew mela ew ê her se televîzyona tewîr ji telxilê bela çi? Ew ê heqa weaza vekir. He? Nihat Hatîboğlu mirovê wê hemî ewqatin ez çi tiştin doktorin mirovê me ne dibêje molaxê Sûrî. Û vê jo malûm e hêdî ne li hesab. Yê Midyadê gundê Midyadê tê dibêje em molaxê Sûrî. Mamo di di malbatê de çend bernav hene yanî soyadî? Yê yê Şirnax û Silopî û Cizîr yanî. Uysal. Uysal, Osal. Osal. Usal Tatar. Uysal û Osal cuda ne. Ne cudayî xeletî çêbiye welî çêbiye em mecbûr me welî bijîn. Yanî xeletî nifûsê de çêbûye ne sucê we. Belê. Osal bûn ya jî Uysal bûn ya cuda bûne. Uysal û Osal biye ev navê he ketîne Tatar e. Û Uluq. Uluq. Ev her sê Suadiye he birê yekin pismamê yekin. Yanî ê Tatara jî ji xwe ew yek e. Tatar bi xwe bernav nî de hene di nav Tatara de. Suadî ne. Ma hene. Belê. Nîne. Mamo mesela ev Tatar em bêjin ya jî em bêjin mala Axê Sor ya jî mala Mîrze. Di hundir xwe de em dibêjin bavik hûn jî wiha dibêjin. Çend bavik in yanî Tatar bi xwe çend bavik in? Tatar pênc bavik in. Kî ne serokê wan mesela yê Tatar? Serokê Tatara heba Hemiya heta rehmeta Xwedê lî be Elîxan Axa Saxwî û Silîman Saxwî ew. Vêca niho. Piştî wan kî ye? Yê yê karîzmatîk Piştî wan niho yê şiwa de Hecî Beşîr e û Hecî Aslan e. Hecî Aslan û Hecî Beşîr her du ji xwe ne yek hesab in lê her du jî kê baş in camê re. Yanî kê rêvebirênê tên. Bica ev bavgên wan ên diyên tetere Kî ne ew bavkê wan mesela mamo? Yanî navê bavkê wan çi ne? Mesela ewil em ê bijî mala Hesam Axa. Mala Hesam Axa, belê. Qederê nifûs in. Belê. Hecî Reşad veyê vê dê en yê îro mezin Şirnex de ha veyê vê dê. Serçava. Hacî Reşat Tatar. Serçava. Aha vê vê mesela yê Şirnex de yê en mezin ev e. Em silav û rêz û hurmetê xwe pêşkêşî kekê Hecî dikin, kekê Qemeraman. Kekê Hecî li wê re rûniştiye ji ber ode fire ye hemû neketin qeysa qemera kekê Hecî li wê re rûnişt. Em silavê xwe pêşkêşî kekê Hecî dikin. Belê. Mala Osmana xwe heye. Belê. Zelamê we Adnan e. Belê. Û xwe Adnan e û Abdulmutalib e. Bêje ene zo hêdî kîş wa mezin e. Wo te tezbî yanî pîşî te li war kê. Heça yê ma min Mehmûda xwe ye. Meheme ye. Bakeş neş Meheme pîvetir îna ye. Meheme ye. Yanî pîşiyê wî babgî. Yê mala Hesêna xwe Ferzet e. Yê mezin emr ew e. Mumin Ferzet. Û yê mala Hesên axa ew e mezin ew e. Yê yê we yê mala axê sor çend bavin hundir xwe de? Em bêja yê me em di dûne dir xwe de. Mala Mehemê axê sû, mala axê sû. Wela kone em yek ji bî lê hûriya tê tê zikirkirin. Yê me îro en yê mezin Orhan e. Welew jî meztir hev jî lê yê li pîş ew e. Û yê malma me mala Mehemê Axê Sûr Xwedê hene zo kîj ge. Mehmûd e ez Mehmûd li bînin nêv de. Û yê yê Mîrze ew yek bav wego ajot yanî kim bûn wego. Ew jî hemû ev e Ehmed e. Mo me Evdilkerîmê rehmeta Xwedê lê bî çû kurê wî Ehmedê li bidê. Belê. Belê. Memo di nava we de yanî li Şirnaq mala Husên Axa eşîrek li pêş e ji xwe we da danasîn. Ji xeyrî we yanî eşîrê li pêş yê gir em bêjin yê mezin hene. Şirnex de. Şirnex de mala Hecîzbaxa hene. Mala kî? Mala Hecîzbaxa. Belê. Ev ê hej e û ew jî li bîjin em jî ziriyeta Emer Sûrî. Belê. Xalên me ne em xalê xwe li bînî. Lê vêca ew li bîjin em ziriyeta Emer Sûrî lê me taze nekariye em bizanî cih bike heqîqeten mala Emer yanî ziriyeta Emer Sûre hane. Ew ji bobîn dê me hane. Lê em taze vê zanî xalê me ne. Belê. Başka kî hene mamoste? Başka mehela Cafira heye, mehela Dudan heye. Çend qebîle hene Şirnex de? Çend? Çar qebîle hene Şirnex de her qebîlekê mehelekê temsîl dike ama nêva xwe de ew jê vêca çend babik in. Belê. Mesela ev ê he bapîrê vî şîretkarê Mihemedê Axê Sûrî. Belê. Bapîrê vî Şahûya Ereb. Yanî li cem e me digot şêwirmend. Ha, şîretkarê wî ew. Û Hecî Zvaxa şîretkarê wî. Şîretkarê wî. Û lê zelam mezin wî qîmetê wî heye. Boy we rê hûn jî wî bernadin. Bopîrê vî şîretkorê bi hemê axê Sûrî fêrisê zelamanî. Bice çawa lîderên Şirnex, axên Şirnex heça kirî welî zever wî baş wîn, welî hingê miletê Şirnex jî welî baş wîn. Vê re îrtîbat lîn, hurmeta yê ku dûr girtin û derd û ehwalê ku dû pirsyar kirin, qencî wa gelê zîde wîn, Ji pî wê qencê, pî wê edaletê, pî wê rastiyê, pî wê misafirperweriyê cemî ê şerqê de yanî meşhûr in. Yanî nazbîna wa ne hema sadece Şirnex û çewra Şirnex û Hacî Beyra tinê de. Cemî ê Ertûşa, cemî ê Xerza, cemî ê Kîka û Mîla û Deqûrya û enzo Çîka û filan û bêvana heta bê Mêrdînê û heta enzo biçe bi Hacî Yanî Behdîn û temamê wa yanî malê welî qedîm û welî belî ye. Belê. Belê. Yanî ji ber gê Şirnex bajarekî gelekî qedîm e jî. Tedî dîroka wî dîroka wî xwe dispêre Nûh aleyhî selam. Yanî ji xwe qutsiyetek wê jî heye di di Quranê de ev herêm hatiye pesnandin. Piştî Meke û Medînê û Qudsê herêma herî di Quranê de hatiye pesnandin Şirnax e, çiyayê Cûdî ye yanî ew û derdora wî ye. Ji ber wê hem bajarekî qedîmî ye û ew başiya wê jî mamo yanî li gor texmîna min û li gor heqîqetê jî ji ji dîndariya wê tê, ji oldariya wê tê. Yanî gelek alimê mezin tê de rabûne mesela wek Melayê Cezerî, wek Seyid Elkê Seyid Eliyê Findikî, wek Şêx Seyda û gelekî û Feqiyê Teyran yanî ew karê ku behs kir ji ber ku yê berê bêtir meyla wan bi bal dîn ve bû ew rûmet û şîmet û qedr û qîmet jî li pêş bû. Înşallah jî di vî bajarê nûh de wê ew ya her daim bê berdewamkirin û bê muhefazakirin. Memo di nava malbata we de yanî mala Husên Axa, hûn û Tatar û mala Hecî Mîrze tu siyasetmedar, seyda, şêx, alim, dengbêj, qesîdebêj Derketiye ê li pêş. Dengbîjî ji xwe dane wê de heyî co me û dengbîjî ti negotiye yek. Kesek derneketiye. Ev yek. Belê. Ya xwendevana Mesûdê Mihemê Axê Sûr ewqatî ewqatî Tirkiye de ji di dûyî dî wê wî tune wî. Û birê wî siyasetî nihûjê saxe yanî îl başxanîtî kiriye û xizmet Şirnex re kiriye û ew kiriye. Mehmet Tatar yê pismamê wa mamê me yanî di dönema mîlletwekîlîtî kiriye û li mîlletwekîlîte de ji xeyrî xizmetê pîvetir jî ji vî miletê re nekiriye. Jê memnûn bû milet. Û nexweşên xelkê şexsê xwe daye pişta xwe jî biriye doxtora û ji kîs xwe jî pere dane doxtora dare wextê le perelî. Weqa xizmet jî ji vî miletî re kiriye. Û kurê wî jî Camêr îro yê li siyasetê de û pismamê wî biraziyê wî Hecî Beşî jî yê ewê de û îl başxanî olarak rojgê Osman Tatar îl başxaniyê partiyê partîgê wî û Esger Uysal partî başxanî wî. Yê me Ebdulkerîm ew jî partî başxaniye nuhû ji. Ne me Ebdulkerîm Raşîdê Osmanov. Ew ji partî başxanî ye. Partî başxanî çêbîne û milletvekîlî çêbîne. Seyda sê çar alimên melayê jî hebiş eynî ji vê ziriyetê heyîn yê min û xwe jî yekê alim e. Maşallah. Xweda wan muwafaq. Û îcazelî ye. Wica ewên dî nizane ew ji melan e Xwedê ji xwe razî be û şuûrlî ne lê eniza çi derece İcaze standiyê ne standiyê ne mela ne û wezîfe de ne. Belê. Belê. Mamo ev malbata we yanî qismê Mala Husên Axa yanî hemû li li merkeza şehr dirûnên. Ya jî gundê we hene. Ji gundê we jî hene yanî gundê bi Şirnax girêdayî yanî yê go hemû yê we Hene gundê we? Cîmayê ya me ye. Belê. Û Selatû Wehsêt ya me ye. Belê. Ev bîje Kunsera. Ya me ye. Yanî ne kesî tî derîne me ye. Ne. Tilqebîn ya me û îro miletê ketî dî de me firotîne me jî xelkê kirîne timamî ne ya me û lê ama hema bije timamî ya me tut hesabê. Dade timamî ya me ye. Te zonî? Ya me vê ziriyetê ye. Ziriyeta Hesên Axa. Ez bîje te girkwendan e timamî ya wan e. Zûrava ya Hewlnê Ertûş ya timamî ya ya me ye. Bîje nuh enza çawa ne. Wekî dî milkê wan Şirnex dew dûrûpiştê Şirnex der hemî dera wanê heyîn û lê parçe ne ne gund wala. Sorbitê min ya me ye timamî. Memo ji ji kevneşopiyê berê yê Kurda û yê eşayîra yanî yê eşîra yê qebîla yanî tiştek mayê li Şirnex te dî li her derê guhartin çêbûye. Seyda ew tişta tu li hizirînî ne li nêv ti eşîra de ma û ne li nêv şirna de jî ma. Ew ehlaqê tebîetê beşeriyetê yê însaniyetê heyî ew nema. Îro en însanê cibiliyesiz, kalîtesiz xwe se hemyar el bîye. Vêca halê vî miletî, halê vî miletî gelek perîşan bîye. Îro vêca hine ew însanên bindest, feqîr Bijêr bijêr xweyîş xêra xwadir e dewrê wa axa ne dewrê va vê vê dönema em tî de. Îro xweziya hingê lixwazin. Çira lixwazin? Hingê neheqî li kesê netat kirin. Welew kana milet feqîr û ji lê huzûrlûn. Edeb û rêz û rism heyûn. Îro em felkînê hingê Tê bîra min taze ve neşmêje 50, 45, 50 sal e. Timamê vê Şirnexê de li va her sê mehelo de yek pîrek heyû. Ev pîreka heje heftî heştî sal û ti kesê wê tineyû tinê çû heta îhtiyaca xwe ji dikanê pêk baniya. Îro Em felkînê hêdî zelam nemane. Ji simbîlê wa ve heyî. Em felkînê bejn û bala wa ya zelamane. Em felkînê keçê wa, kurê wa yê li destê xelkê ne û yê kû vel bin yê bine û dinyayê de mehdê wa ji naqur bin û qot pantolon serû to tazî ne û filan û bivan. Ama Şirnexiyên ji berê Kesinlikle jina wî biçe dergê, biçe bazargê bike, biçe dikangê, hantinê biçe, hegî yekî gelê gelê biçaje wey ne fêm nekiro ji bazarê ji kifleta xwe xwe re bibiriya lê ti kesê nelîtin hemet û sitar û yên îro yê îro hêdî welê hatiye em û xwe nikarî li şehrê xwe de em nikarî biçî xutbê bi destê xwe neyxî be bedena xwe em destê xwe nekî paş xwe ve nekî kûrga xwe de Em nikarî destmîş serde mizgeftê bî. Weqe heya edeb û rîz û risim nemane. Îro hûl ye. Vija vê çawa huzûrê bînî? Û jê ji xwe simbîla ve jê te vekê her simbîlê xwe ji bada te vekê vija zelam je. Ê kuro kofekê keça te kofekê keça xwe fekê jina xwe. Vê weziyetê û tu bîjî ez zelam e tu şinê van sana. Keça te qût pantol ki be xwe li nika ji be xwe bike bo wê bi çengê wê re gire û diya wê delingê wê kêşe heta ji be bike û bije ez zelam e. Vo kolana heta saet 12 şêvê 13 şêvê. Heya perder be be nemayo. Bêje ko kerem kes benî. Keremdar be. Yanî bawerî kêm dibe heya jî namîne. Ji xwe malûm e. Pêxember aleyhî selam dibe îman û heya dibe bi hev re girêdayî ye. Dibe ji cesedekî ji gewdakî îman derdikeve heya dide pêk, heya derdikeve îman dide pê. Bi hev girêdayî ne. Ji ber ku bawerî kêm bûye heya jî êdî êdî nemaye. Bes daxwaza me ku em hemû wek Resûlê Xweda dibêje hûn şivan in û her yek ji we ji keriyê xwe mesûl e. Em bi qasî qîmetê, ehemiyetê didin pez û rezê xwe, em bidin ewladê xwe jî û ev bêexlaqîtî û bêrêziya ku di nava me de roj bi roj zêde dibe ku em jê re bibine berbest. Hûn hez dikin ez mikrofonê dirêjî civata me, ez dirêjî Mamê Hecî bikim. Keremdar be ka Mamê Hecî jî bera xwe bide naskirin, ew jî behsa hinekî eşîrê û Şirnex bike ji me re. Seyda hûn gele xêr hatî. Xwedê ji we razî be, xêra Xwedê xêra hewa mezin ke. Ecmaîn. Te divê tu min nas bikî navê me Evdila ye. Belê. Yê boyê min Osman e. Belê. Û gundê me Bîryan e navê wî. Bîryan. Kirmancî berê Bîryanî niho Geçît Boyîkê ye. Baxlî menteqa Şirnex e. Belê. Şirnex ve girêdayî. Şirnex ve girêdayî. Çend kîlometre dûrî bajar e? Heşt kîlometre tî heye. Belê, giyaştiye nav bajar. Erê. Tî heye wê qesê. Hûn li gund rûdinin ya hûn li Şirnex li merkezê? Ez û xwe li Şirnex dirûne lê gundê hemê Xalî Baba nîv gijî ye li gund e gund tejî însan in. Ew in yên Hûn jî diçin û tên? Em ji diçî û tê taziyê me hebin xweşî û nexweşiyê me em diçî û tê lê belê ez ol here en ne li gund im. Hûn jî bi gazin in ji vê nexweşiya esrê eva bêehlaqîtiyê. Xwedê Seyda ew tişta me dîtî, wusûl û qaîdê me yên eşîra û yê memleketê me û dirûma îro em nefretê ji halê xwe dikê. Erê Xwedê. Çimku ji berê wusûlên eşîra, qewmiyata, her keskê baxlî Mezinê xwe yî, axê eşîra xwe yî. Dema olayî gi çêbiya, nexweşî gi çêbiya, ew qewmiyatê zanayên wî yê biçandina mezinê xwe yê ew îş safî bikiriyan û çê kiriyan. Her kes ne keyfa xwe yî, kesê nedikarî li gora qefayê xwe Hukm gel qewmiyatê de bike, lazimî toplimê qebîl bikiriya, mezin û zanayê wî memleketî qebîl bikiriya heta bikariya wê tiştê bikin. Vêca wesûlê hingê spehî, bî emriya Xwedê ne himbe niho resmî û fihêd ji heyî, gêçima me îdare rehettirî ji vê. Niho welî hatiye em nefretê ji xwe dikî. Ev tişta em dibînî me ne tiş alima seh kiriye ev tişt heq, me ne tiş zanaya seh kiriye ev tişt taze. A Xwedê gêçima me hûliye seyda. Yanî Mamê Hecî bi rastî di hinek bernameyê de jî min aniye ziman, ciyê ku eşîr lê hebin û xurt bin, yanî li wir Sûc gelek hindik in, sûc nabin. Seyda dema eşîretî heyî, wa axa eşîra ji alimên wa heyî, pirsya ji alimê xwe dikirin, tişta bîrêzî, bîterbiyetî netixt qebûlkirin îca. Anî hemî zanaya û axa eşîra û qewmiyatî zanayên wa Dibîn ku min got Xwedê ev tişt ne baş e em vê qebûl nakî. Bila ev ne hûlî bin. Yanî di hundir xwe de wek dewletekê bûn. Ji bo tiştek danyana û hilanyana lazim e di meclisê de derbas ba di nava. Xwedê Seyda lazim e qewmiyatê qirar bidaya wey teşbîhî îro dewlet qirar girtin axa eşîra ji wusûlê xwe welî hema bîxweyî nedihêla serbest nediberdan. Gunda de ji ev tişt normal heyî lê dema mezin bibiya hewaleyî û eşîrê dikirin ka axa eşîr kî ji biya pane her nehda sala degê şidibî hin dimirin hin degê şidikirin ema ne welî serbestiya we ya îro heyat tîde ney. Ney Hazreti Seyda Usulê me ya eşîretiyê ev. Xwedê ji we razî be mamo. Mamê Hecî debra we li vir li ser çi dibe debra? Yanî ya eşîra we jî ya xelqê Şirnax jî çunkî li gunda jî çiya ye girik in zirîet kêm e. Debra we bi çi dibe? Xwedê debara vî miletê Şirnex e Seyda komir e. Komir e. Û piştî komirê ji. Ocaxê her kesî heye yê hemî malê. Yê hemî kesê nînin. Belê. Piştî yê hemî kesê tine malûm e be destê war şixulin. Belê. Vêca vê hikmetê û vî miletî yanî we xayînê xwe ne miletê Şirnex vî danî vî danî. Yekê Mêrdînê yekê Suleyman Bölünmez e Bölünür e ka çi tişt e. Û va xayînên benê evên hingê ji berê de heqe ne kes û qalîtesiz xwedê mal dayî wa pî diziyê û filan û bivane mal dayî wa yê çûyîn ev zelamê he anîn Şirnex de yê anîn cemî ê serwet û zengîniya Şirnex yê li wî li din xwarin. Belê. Yanî ihaleyî, ihale girtiyî ew negirta wê yekî di bigirta. Yanî dewletê ew derxistî ihalê. Ne wî milet û xwe çûye ew teşwîq kiriye anîne. E yanî milet wê çaxê sûce keve wê sûce xwe bikişîne. Va xayîno û gele hine jî yanî me feydî jî bin yên wey wî. Yên wey wî xwînê xwîna feqîro bimêje feydî jî bîne. Û wo ew çûye aniye. Kekê Hecî ez vê bipirsim yanî ew komir wekî berê sobe jî nemane li herêma we gerçî hîn heye li cem e li hêla Mêrdîn li ciyê dê hev doxalgaz hatiye milet bi elektrîkê vê dixe yanî wek berê ew zehmeta ariyê û sobê nakişîne. Komir hûn difiroşin çi yanî ji bo çi dikirin? Firoşin ji fabrîqa re li bin e, fabrîqa re li bin, ji kalorîfera re li bin. Ev îşê ticareta vê ku mire ku mira vê. Çerxa ticaretê zîvirîne ya Şirnax ya Silopî Şirnax. Belê belê. Belê îdara wê pitirê wê ser wê ye. Wekî dî ehlê Dehl û dirê wayê heyî, milkê wayê heyî, ziraeta xwe jî dikin, hina heywancilixê dikin. Were ev e. Kekê Hecî hêdî hêdî em tên dawiya bernama xwe. Tiştekî me ji bîr kiribe hem di heqê Mala Husên Axa de ya jî di heqê Şirnax de, yê eşîra we de, yê malbata we de got hebe bi kurtahî hema deqakê duda Hûn karin bînin ziman çunkî dema bernama me hêdî hêdî bi dawî dibe em ê bernama xwe bi dawî bikin kerem bikin. Ez çi bîje Seyda? Yani tişkî ku ji bîr kiribe ya jî Ji bîr kirin Xwedê hemû ev qesa me silavekê ji merivê xwe re birêkin bi wesita televîzyona rehber. Hegî şayet viyana min biya ha ve mirovên me hemî ji gel vê dê. Yanî cemî'ê ziryeta Hesên Axa yê yek mal biya Yek lîderê wayê hebiya, her babigê yekê temsîlcî wê de hebiya çi qerara bidan yê vêk re biyan û li vê kiryarê hêdî ev dizûmizên he feydeyê yanî etkiya wayê nemayê biya. Memleketê Şirnexê huzûr bidîta xweşî bidîtiya. Temeniya me ev e Xwedê û tifaqê bide wa û şiûrê bide wa. û hemî vê kire yek vîcûd bin, hemî vê kire vê kire rabirûnî tekbîr û mişêwret xwe li vî miletê perîşan jî bikin xweyî. Çi dema vê ziriyetê xwe li şirnexkiye xweyî huzûr û xweşî dide. Çi dema xwe nekariye lî bike xweyî halê wê ev e. Bije hegî şayet û înşallah belkî li wasita te xwe xwe ev ziriyeta he xwe xwe lêkdûrûne û tekbîr û mişewretê xwe bikin yek. Her babigê yekî ji xwe re pîşî qebûl bike. Wê ew ji vê re bikare vê re biştexilin û halê de serferaziyê pê çêbitin. Belê, Xwedê ji we razî be. Û ecmaîn. Em jî serfîraziyê ji Mala Husên Axa û ji tevê xelqê Şirnaqê û yê herêmê û ji gelê Kurdî, Mislimanî mazlûm re em serfîraziyê ji tevar dixwazin. Belê temaşevanên hêja bi rastî hîn tiştê belkî bihata ziman û cemaetê tiştnî cuda bigota hebû di bernameyê de lê belê dema ji bo bernama me hatibû veqetandin ji ber ku bi dawî bû em ê jî bernama xwe bi dawî bikin. Îro jî em li herêma Şirnex me bi Mamê Hecî Ehmed Osar re di derheqê Mala Husên Axa de me hevpeyvîn kir. Bi rastî agahînî cûda agahînî ku me nebihîstibû heta nuha dan me kek mamo mamê me Hecî Ehmed Osal. Em silav û rêz û hurmet û pîrozbahiyê xwe pêşkêşî wî û cemaetê û eşîra ya jî Mala Husên Axa teva dikin û xelqê Şirnex. Em hatin dawiya bernama xwe. Heta hevgihîştina bernamakî di tengî û taliyê nebînin. Emanetî xwe dabin. Eselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh.